Ev kiryarê xerab xidmeta kê dikin em ji wan dipirsin. Di vî zerfê hana de ew îro îro 80 yanî heştaxê xwe bela dikin doza îtîrafê dikin bi îdara xwe, doza îtîrafê dikin bi karê xwe, doza bi vî rengê hana wê xelkê xelkê tenişta wan bigire, bi vî rengê hana xelkê îtîrafê bi wan bike. Wextê xelkê digirin, wextê xelkê îskence dikin, wextê xelkê dikujin, ew ê bi vî rengî ew ê yanî ev heştax û berî wê va kara dikin û dûrî vê jî vela dikin. Ez dibêjim heger ew tesîs dikin ji halake ji halake îstibdadî nuh re, diktatorî nuh re, qem'î nuh re ew baweriya bera baweriya me wan tev dihebe tu îtîrafê nabin. Lê wextê tesîs kiribane ji halak demokratî re, tesîs kiribane ji halak nuh re, tesîs kiribane ji halak wekhevî re, tesîs kiribane heta welew ew ew desthilat din tesîs kiribane ji muarada durist re, muraqeba wan kiribane, karekî nuh li gor esr, li gor merhelê, li gor qonaxê karek kiribane, ez dibêjim belkî ew ê ew ê wextê ev heştaxa xwe ji bela bikira wê mumkin e munasib ba.